ئەڤە جارەیەکەیە کریستین خۆلی سەردارەکە بلند هەلبەکشە. ئەس هەست بە هەوای دەکەم. دایکەوی ئەف چالاکیە لەبەرێکردنە ئۆستراتیژیەک هەیە بۆ خوا هەڵکشاندنێ. چاوێتە لە پێش خۆ بە، چاوێتە لە ژێر نەبە، vê hizrîneke erd li jêr tê nemaye. براور باور dike çalakiyên husa perwerdeyekî baş e bû kurê wê ku îsal xwendingeha navîn dest pê bike. Min xwest tiştekê dilxweş bikim. Heya baweriya kurê min bi xwe xurt bibe, demê xwendingexa nû dest pê bike. هەندێکا بترس بوو لێ ترسا مشکا. ڕستەکە ناوبەرا دارا کەیفخۆشیە دەدە. دەمێ وەسا bi zûyî diçe. And then I'm going to move those safety lines one at a time. ڕاهێنان ئەوەی گەلەکە باش بوو. ئەگەر من خۆ فێر نەکرد با من نەتزان چ بکەم. Ez ê bi we şirove bikim çawa van alavan bikarbînin. All right, what's our code today? 1, 3, 4. So we make sure that Em piştrast dikin hemî rahênanên pêdivî tên kirin heta ew tê bigehin ev çawa ye. Ew dizanin ku mamosta li benda wan e demê ew alîkariyê bixwazin. Dên D'Agostino berê 6 sala navenda sporaya bi navê Go Ape Treetop Adventures ava kir. When you go through the course there are دەمێ کەسێک کورسێ وەردەگیرە هەندێک چالاکیên گیران و هێسان هەنە. Vêja zarokên 10 salî gelkalên xwe tên. Medapîreka 92 salî hebû ew jî beşdarî kursê bibû. Ew dibêj li nêzîkî xwezabûn wek diyariya Xwedê ye. It's just a fantastic opportunity. Derfete gelek baş e ji kompyûter û televizyona xwe dûrkevî û çalakiyek meydanxwaz û balkêş encam bidî. Kompanya bi hevkariya parkan ser pêhatiyan birêve dibe. Every one of our courses is on parkland. Hemî kursên me vî parkî ne em perê xwe hevbeş dikin gel xwediyê parkê. Vêja hinek ji bihayê tikîta xelkî diçe parkê û civata ew xizmetê lê dikin. Ev sedemeka baş e bû gelek kesan ku berdewam bihêneve. Sedema din jî ku xelek dikare şiyana xwe ceribîne. everyone is so happy when they Hemî kes li dawiyê pir keyfxweş dibin. Taybetî ew kesin tirsa bilindiyê hebû. Ev jî qedrê karê me pitir dike demê em dibînin ew kes tirsa xwe dişkînin. Yeah. That was awesome. Zêdebarî hindê jî werzişekî baş e û derfeteke digel malbat û hevalên xwe demekê xweşborînî li demê mirov wek teyrekî li nav sirûj daye.